Wa nîşan! Ma ev tê de hat. Çilo divet bi law? Ma hema inşallah pereyê min şandibin. Kindergeld, ma Kindergeld. Gronîşo, bel qutyo. Ev çi qey ji wî ji ba te? Me qey hinek diweldin. Ew diya min e lê ew kircer WhatsApp Sûrî re tiştalî. Gronîşano! Gronîşa! Ew kuçik wê diye ez zanim. Nabêje ha jî. Heylo wa xaltika min strana tavê ser te bavo. Gronîşa! Bi xekê law ez dê mecin çi heye û dê te vegerim. Gronîşano! Belkî diya me rastî diweldê law. Mehrûmê lê lê rebenê lê lê. To dibê me li çava kir. Teştêk lê sipehanî. Li aniyê zêrê Osmanî. Û me pişta xwe li erdê danî. Û her du ling hilda Osmanî. Û pîrikê heft kund û bajara anî. Heta Xwedê qewet da me min qîr kir. Ma ew Xwedê nehiştê nîşo anî. Ax li te yê Siltanê. Mehrûmê Rebbenê Siltanê. Bismillahirrahmanirrahim. Ma sîrûma te xilas bû yadê çi bi te hatiya? Kuro ma tu ji wê odê dernakevî. Ku biya te be. Te hemû keçikê Sûrî bixwazê. Ka were çi vê mektûbê de hatiya? Înşallah heqê dexmê dana şandibin. Yadê, me qey pîvaz nemana? Pepûk! Berî sê roja nîşo 5 kîlo anî. Deh sê lib jî mabû, me hemû her sê xwarin. Min got min çima te ji tuwalet matbexê nas nekir? Tu carî ji bo tiştê baş nakenê. Xêr e, çi şiyandina? Yadê bi xwedê copsendir dawa kar te dike. Porê min bi serê min de kur be. Nana ji dev bar kir, pîrê dest bi kar kir. Yadê gotibiya min bike, tu zilamek li xwe êne û xwe bi hemil bike, Îdê tu çar salan nema hewcê herî şoxil. Pepûk. Rehmetiya bavê we sax bû min mêr nekir. Me piştî min re zêvê ji mêra kim. Yadê hema biya me bike mêrekî tenî bizewice hema xwakek min çêbê. Hîmm piştî vê xilfetê poşmanî û tobetê. Hema hemû bê bir çend kîlo pîvazê me bênê. Şoxul vê celaw. Ev min neşên hezkiriyê jî re benê. Wela delala min o, wela merxikê min o, wela dilê min o. Uy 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 uy. İnşallah. Rastî ew doza kar min dikin. Rebena ev musibet ji we re jî hatiye. Kam çi karî ji we re bikin rebenê? Bi xwedê kabokiyê min pinc diqan are ji min siltanê. Xatîkê hûn çi karî zanin? Bi xwedê law Ez zanim tirê vê re veçirim. Ez zanim li hêfa jî bidirûm. Çi jî robî ez zanim balgeha jî dagirim. Ez jî zanim qutilka çêkim û saropê di aza rehmetiyê bavê zaroka jî ez alim mergê çêkim. Û tu yadê? Ma ji çi zanim yadê qurbanê? Tivir, aşêf, paliya nîskan, çandina pîvazan. Pîvaz? Ya di ka qurban min bielmêne çilo pîvaz çêdikin. Kejo nizanê sêandinê jî. Ez zanim û ez zanim te jî bidewşim. Erê, me kil pez xwedî dike li vir. Li heyf û rovî. Pîvaz. Ka ev çi senhet lawo? Çima girî heft mêran nikarîbû karê min kirbana? Ya de wilo çê nabê niha, ez divê niha sîviya we dagirim. Sîvî çi ya min qurmano? Tê me bide dest asayîşa. Sîvî pilkeke divê yek hemû tiştê xwe ser binivîsênî. Tişt û miştê xwe qey nayê biştir law. Na xetikê Neîma na. Nîşan basa tiştê sexlem dikê. Eywan. Ê yadê ka min ji ba te dest pê bikin. Destpêkê nav û paşnav. Ez Sultana Mala Hesenê Dawûdo me û xelk dibêjin min Sito. Te kengî ji dayik bûya? Meyzêne law. Rehmeta diya min digo ez hevînê çêbûme. Çênîna genim bi şertê Hesîna hatibû zê. Erê erê rebenê. Rehmetiya diya min digot Hesîna çi xirab bûbû. Ya dê ketin nifûsa xwe bide me. Tê çikê jî re beno. Qewila serdanîna. Ti çend sal çûbûyî dibistanê? Ez hîn tijîn bûm, wek nejbîrî û niha. Ev çi ne law? Ya dê tu heta sefê çenda xwendiya? Heta sefa yekê. Piştre mamostayê min dil kete min da ve ji rehmetiya bavê min ez ji dibistanê derxistim. Erê erê ez ê ewil bûm li Xwedê ji min xira kirim. Li Xwedê xêr kirim. Ka tu çi kar kirine yadê? Me ez ê hebû qurban û bi Xwedê ez çûme koçeriyê. Karê giran min kiriya. Bi salan min kiriye şivanî. Li gunda min kiriye kivanî. Ta bi bastîk û benî û tepkê rîxa genî. Û me genim kelandiya. Panîr li hev gerandiya. Ev hemû bûn fabrîqa ha. Henên berê fabrîqa bûn ha. Wê deyne kurê min deyna. Deyn kesek nema û min nexwest. Ferza derdê evînê min xist. Ez dil ketime bavê te da. Me rast ket riya min da. Ez mam bê kiras û tirpî. Wey ne bi wê rojê bê û Rebbî. Tu danîne wê rojê bê. Mamê çi xêr ji emrê xwe dît lawo. Por kurê heta duha bû te xwe qurbana mêrik dikir. Tantê tantanê. Tu çima qas gotin ez bir kirine. Yaw niha hûn hiş bin berî gotinê me ariyê şaş bin. Ma çi dê mayê law. Tu çend ziman azanê yadê? Ma bavê te ziman bi min ve hişt? Her min devê xwe vekir bi serê zimanê min girt. Yadê tu karê tewîkirina? Wa! Me ava bajar naş hemû gundiya re çêkir û pîrikê gundiya li cem min hemû xwe hil kirin û. Bes e yadê bes e. Pirsa dawî. Te çi kar kî siyan re hez dikî? Cûtna qaşikê. Yadê bi xwedê xebera ne ji bîrê ye. Divê tu mêrikê xwe bikê. Ji bo tu xilas bî. Êla to ne ji bîrê zane. Walla hûn niştên havêjê. Sito dibê min çava kir teştek kilê sibhanî li vê demê zê baba û bêj yala. Vêca? De yala bêje. Sito dibê min li çava kir teştê sibhanî. Teştek kilê sibhanî. Ê baba ev tu got ev gotin to xarorodê hûn ku dê tênin yaw. Çi giran in law baban karin sibe vîdeo çêkin. Baba xweşbûna wê gotinê va va gotinê giran e va gotinê giran xweş in va gotinê sivek her kes karê bêjî ji bo wilan gotine giran dine te baba. Yek di dosê. Sato dibê min li wî ket erdê. Bise. Xweşik bigire va xweşik bigire te ji bo çi be. Ez ket erdê ew. Ze bixin tê de. Sito dibe min li çava kir. Yaw Adem yaw baba. Bak dîsa Adem o ya. Eh. Tiştek hat bîra min. Çi ya? Bir Adem bike vîdeoya min de wilo ez bê weyla delala min o, weyla berxikê min o, weyla dilê min o. Ez eh Adem ka hê hatiye em karin wê bixin klîp da. Çêta Muhammed ve xelk zanê tu tenê kes tê de nîne. Xwe min nake. Bila vê carê bike. Eh. Belê. Weyla delala min o, weyla berxikê min. Adem baş bû. Baş bû. Dê her şev nas kir. Ê baş.